هەبوو تو نەبوو دەبێژن di gundekî dûr de kalek dijiya û mala xwe li aliyekî gund bû. Ev kal her tim bedbîn bû û qet tu caran nekenîbû. Gundî hemû jê aciz bûbûn û nema êdî kes jê hez bike. Kî ji gundiyan rastê bihata, êdî ew kes jî bedbîn dibû. Êdî sincê vî kalî di nav gundiyan de jî belav dibû. Eger kê bibihîsta kal di ku derê re dimeşî, tu kes di rojan di wir re nedimeşî. Rojekê gundiyan bihîstin ku ew kal bi kêfe û dikene. Jê pirsîn çima îro piştî vê temenê xwe yê dirêj tu dikenî? Kalî got îro temenê min dibe heştê sal û her tim ez li pey kêfxweşiyê digerîm ku ez şa bibim û min jiyana xwe ji bîr kiribû. Lê îro min birîya da ku êdî ez li pey kêfxweşiyê nebezim û ez li jiyana xwe binêrim. Ji ber vê yekê îro ez şad im û dikenim.